Kurdistan û rûmetên wê ji bo nîştiman çiyay û axa wê te zincîr qetan jîna xwe da wê te zincîr qetan jîna. Nepejiran te jina bindestî. Jiyana Azad berhema navê şehîd bû. Navê tevgerî Zeynep, nav û paşnav Asya Oso, navê dayikê Zelîxa, navê bav Hesen. Cih û dîroka jidayikbûnê Serê Kaniyê yekê meha yeka 1993an. Dîroka tevlîbûnê Tiltemir yekê meha 12 2020. Cih û dîroka şehadetê Tiltemir yekê meha neha 2021. Serî de fermandar Sosin, fermandarê nas Egîd û rêhevalê wa û Şehzê ne bi bîr tênin. Rast e, em xwedî dijminekî neyar in. Dijminekî hovane ye. Mirovahî, civak, azadî, rûmet nas nake. Ji bo em karibin nefeseke azad bistînin, pêwîst em tekoşîn bikin. Wê nefesa azad nadê me. Ama ê weke Zîlanan, fermandar Sosin, Rênasa û Egîd û rêhevalê me hemû bi nirx hebin. Ew dijminê neyar ê ku Tirkiyê ku dixwaze vê rûmetê, vê hêviyê, vî gelî tune bike, nikare tune bike. Gera kir piyay bo tirsa dijmin. Ey şehîd şehîd.